Derbarê girîngiya vekirina van cure hotêlane li cihên geştyarî çi giringiya xwe heye ji bo navçeyê, taybet ji bo bilindkirina astê geştyarî û sekterê geştyarî li vê navçeyê. Gotûbêjekê digel berêz Doktor Kawa Ebdulezîz pispor û şarezayê aborî li Duhokê dikin. Cenabê Doktorî roj baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Hotêl gelek dîmenên ciwan dibexşîtin doktor, lewaneye bo min û te taybetmendtir bîtin, çunke ez û tu piçek temenîn. Temenê me gehiştiye 40 saliyekê, îtir dîtina van cure dîmenane hetmen lewaneye tam û çêjeka dîke hebît ser esasê kevin hatîne durustkirin. Bîra min têtin dema ez ê biçîk bûm, xaniyê bavê min vî şêwazeyê bû, danana bera bûn û îtir bi hecerî bûm wek dibêjinê. Ev şêwazê durustkirina hotêlan û pênc estêreyî li navçeyeka ho ya geştyarî ta çend girîngiya xwe heye ji bo pêşxistina sekterê geştyarî, vejandina sekterê geştyarî? Belê gelek spas bi rastî êk ji wan peyam û mujdên dilxweşker bo xelkê devera Behdînanê bi giştî û xelkê qeza Amêdiyê û navça Sersinkê bi taybetî ew e ku xelkê vê deverê bêbahr nebû ji dest pêşxerî û mizgîniyên cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ew destê tijî xêr û bereket evrûkê gehişte wê deverê jî û êk ji wan projeyên ku dê bîte hokarekê baş bo rakêşana rêjeka mezin ya geştyara Nexwasime jî ew geştyarêt ku xwazyarêt wê peyama cenabê te amaje pê day şênwarek yan keltûrekê bab û bapîra li ser nerîtekê kevin bo xizmet kualitiya xizmeteka taze pêşkêşî geştyara biketin dil vê deverê te dîtin. Lewa jî evê babetê karîgeriyeka zor erênî û rasta xwe heye. Hem li ser geşeya aborî li deverê hem ser geşepêdana sekterên jiyanê wate jêrxana aboriya deverê û her bo peydakirina bi dehan belkê bi sedan derfet û delîvên karî. Ew avrike ser destê berê serok wezîran li vê deverê hatiye encamdan bi rastî wê mizgîniyê digehînîtin ku arastê vejîn û dubare hebûna bi jê wê jiyanê li vê deverê mujde ne, mizgînî ne bo xelkê deverê. Xelkê devera qeza Amêdiyê bi şêweyekî giştî nexasime jî binara çiyayê Garey Metînî zor zor baca nakokî û şer û teqemeniyê di navbera çekdarên PKK û Tirkiye de ye. Evro ke ew mizgînî û mujdeyên ku bo xelkê tên pêngavên avedankirinê ne, pêngavên peydakirina derfet û delîvên karî ne, pêngavên projeyên xizmetguzarî û stratejî ne, pêngavên werar û geşeya aborî ne. Lewa jî ez pêşbîniyê dikim gel hebûna van projeyên mezin yên stratejî rêjeka meztir ya awaberhênera hem li ser astê navxwe hem li ser astê derekî penayê ben bo wergirtina destwîriyên karkirinê. Li gorê gîvçoneka me renge nêzîkî 23 destwîriyên waberhênanê sinûrê qeza Amêdiyê hatine pêşkêşkirin bo desteya waberhênanê yan rêveberiya waberhênanê li parêzgeha Duhokê û hindekê ji wan hat karkirinê dane û hindek jî bi dûmayî hatine û hindek jî li qonaxa wergirtina destwîriyê ne. Zor baş e. Doktor, gelek caran cenabê Serokwezîran amaje vê yekê kiriye ku em hewl dideyn yanî dahatên Herêma Kurdistanê heme çeşn bikin, heme cor bikin, tenê foksa me li ser samanên siruştî nebîtin. Yanî bi vekirina van cure hotêlane û girîngîdan bi sekterê geştyarî, ev e nîşaneya vê yekê yan amaje ye bo vê yekê ku Serokwezîran yan Hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngiyê bi vî kerteyê didetin bo vê çendê wekî welatên pêşkeftî yên geştyarî, geştyarî li Herêma Kurdistanê bibîte jêderê serekiyê heme çeşnkirina dahatî. Ji xalên gelek girîng yên bernameyê kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û gel dest bi karbûna berêz Mesrûr Barzanî wekû Serok Wezîran heme cûrkirina jêderên dahatî bû. Ev heme cûrkirina wate piştbestinê pitir li ser dergehekî bîtin û wasênan li piştbestina dergehê petrolê bitinê. Ev e nihêniya serkeftina vê kabînê bû û pêşbînî dikem li kabîna dehê jî Timamkera bernameyê kabîna çûyî bîtin çinkî biryareka vî şêwey demê ku tu piştbestinê ser dergehên diyên dahatî bikey renge li qonaxên êkê wate çar salê êkê bi tenê tu jêrxaneyekê dirust bikey ema heta digehê te di warê cêbecêkirinê de û qonaxa komkirina dahata û qonaxa peydakirina derfetên karî. Projeyên stratejî ne pitir ji çar salayan ji yê kabînekê vên. Lewa jî berê binyatê li kabînanê hate dan, werzê çinînê û werzê berhemînanê renge dê li kabîna dehê û yazdeh û duwazdeh bîtin. Ew wate Hikûmeta Herêma Kurdistanê kete ser rêçkeyekî, ser sikkeyekî, ser rêrewekê dirist berif arasteyekî ku ew arasteye piştbestinê li ser dergehekê dihatî bi tenê neketin ke petrol e. Çunkî petrol bi xwe şimekekê yan kalayekê aborî ye lê bin karîgerî û fakterên hem yên siyasî hem yên emnî hem yên eskerî û hem yên nîvdewletî ye. Lewa jî biryareka dirust e heme cûrkirina jê derên dihatî. Doktor îtir hinek tiştên heyn dîrokî ne. Rastî yanî beriya niha Xelkî kêbirkê li ser vê yekê dike, taybet nehezên Kurdistanê ku digot ev navçeyên hû yên geştyarî îtir mulkê Kurdan û Kurdistanan nîye. Yan dê mehrûm bin ji Kurdan û Kurdistaniyan. Bo nimûne li salên heştêyan de Sedamî li ser Çiyayê Gare ku dikevîte bi nava ev otêle dikevîte bi nava Çiyayê Gare îtir qesr û qusîr çêdikirin. Ji bo vê çendê bi mulkê xwe dizanî. Wesa dizanî ku wêrê mulkê wî ye. Îtir ev yekê ser negirt. Şoreşên berdewamên Kurdistanê û taybet yanî hewlên cenabê Serok Barzanî îtir Sedam hate şikestin neşiya di van qesran de xweşiyê bibetin. Beriya çendekê li van navçane şerekî dijwarê çekdarî hebû di navbera PKK û Supayê Tirkiyeyê. Yanî geleka zehmet bû eger beriya heft sala şeş sala te gotiba hotêleka pênc esîrê dê li vê navçeyê te dirustkirin. Îtir ew jî sernegirt. Yanî rolê hekîmaneyê serokwezîran û herwiha cenabê Serok Barzanî wiha kir ku ev ro hotêleka pênc estêreyî li navçeyekî bihête dirustkirin ku beriya niha xelkekê kêbirkê li ser vê yekê bû ku digot ev navçe navçeyên Kurdan nîne yan navçeyên mehrûm in. Dirustkirina pisyar ev e doktor, dirustkirina hotêleka pênc estêreyî bi vî awayî. Û girîngîpêdana cenabê serokwezîran bi vê otêlê û vekirina vê. Ta çend dibîte palnerek, sedemek ji bo vê çendê weberhênerên biyanî li derve bên karên weberhênanê li navçeyên geştyariyên Herêma Kurdistanê bikin? Bo agehdariya cenabê te û hemî temaşevanên Kurdistan 24 û berpirsên îdarî yên hikûmeta xwecih ya parêzgeha Duhokê û heta hikûmeta Herêma Kurdistanê û desthilatdara pêşî hefteyekê dîdareka hizirî rewşenbîrî sinorê qeza Amêdiyê navçeya Bamernê hate sazkirin bi navê Dîdara Bamernê. Di wê dîdarê de min wekî vekoler xweşhalî ve vekolînek li ser karîgeriyên pêvajoya aştiyê li qonaxa şerî û pêvajoya aştiyê li ser geşepêdana aborî li deverê vekolînek pêşkêş kir. Di wê vekolînê de hîrkatî, data û jimare qebarê zerer û ziyana ji der encamê şerê di navbera PKK û leşkerê Tirkiya de li hemî sektera me behs lê kir. Hem li sekterên mirovî, hem li çandinê, li geşt û gozarî, li şînwara, li kiştokalî, çandinê, xwezayî, babetên dî, ajaldarî, heta xano û pir û qutabxane û nexweşxane û lanên dî. Di wê rê de pitirî 20 rasparde wekî pêşinyar bo dubare avedankirina wê deverê û geşeya aborî li sinorê qeza Amêdiyê bi şêwekî giştî û nexasime jî Devera di navbera her du çiyayên Gare û Metînî de ku dirba mezin xwe ketiye. Ewa te kerem kirî qiralê kevin Sedam Hisênê gorbegor serê çiyayê ava kir, çiyayê Gare li gopîtka wî. Wate êdî ew cihê min divêt ez didgehmê. Lê miletê Kurd miletekî xoragir bûye û destê dagîrkera her wextekê dirêj bibîtin bo ser axa Kurdistanê, Tilê tu wayt mayne li wêrê destê hatiye birrîn û careka dît paş vevegerîn. Herêma Kurdistan an Kurdistan milk û xwe cihê bab û bapîra ye. Gelek xwîn û xuh û rondikê li wêrê rêhtîn xebatê bo azadkirina wê. Ev rûke berebabênî her yê xuh û hêz û şana rêjin û tebêt ben bo dubare avakirina wê. Ewa caran tatekirin xebata çekdarî Bo parastina wê yan bo azadkirina wê ye. Xebata sivîl û xebata avedankirinê, karwanê avedaniyê ser destê desthilatdarên Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet jî Serok Barzanî û rolê wî wate nifşê digel em hosayê fêr bûyîn bo xizmetkirinê bo avedankirina Herêma Kurdistanê bê ferq û cudahî tenê milkeçî. Xizmetkirinê bîn bo nifşê dahatî. Ev yekî ji wan pêngava ye heger projeyên stratejî vî şêwey li vî sinorî bihêne dirustkirin. Geştyarekê biyanî yan geştyarekê derekî curet dê hebîtin milyonan belkê bi sedan milyon dolar bihêne di xizmeta wê deverê de. Devereka wekî wê tenê pêdivî projeyên geştyarî nîne, devereka zor zengîn e. Babetên kiştûkalî û babetên çandinê û babetên pîşesazî, babetên eqarê û heta digehî te xwedê hezketin sikir û bendav û tonêla Çiyayê Metîna û rêka serê Amêdiyê û rêya siyaretîka dusayid kirî bo devera Şêladzê û Dêrelûkê. Her bijît Doktor Kawa Ebdulezîz bi spor û şarezayê aborî li Dihokê digel me bûyî. Gelekî spas ji bo şiroveyên te Doktor. Tu her hebî.